Mihemed Welî ku endamê Komîteya Bilind ya Hilbijartinên Encûmena Gel ya Sûriyê ye, ji Idlibê li gel me ye, mêvanê me ye. Kak Mihemed roj baş, spas tu mêvanê Rûdawê. Berî her tiştî li ser proseya dengdanê îro ku demjimêr 9 dest pê dike, ev prose çawa ye, bi çi mekanîzmê dê birêve biçe? Yani beyanî baş ji te re û ji hemû temaşevanê Rûdaw re. Em îro wek li welatê Sûriyê derbasî yekem gav dibin ji bo pêşeroja Sûrî siyasî em tevlî vê hilbijartina ku em bigihên du pehrê encûmana gelê Sûrî. Mekanîzma ku anka em pê vê pêvajoya hilbijartinê birêve dibin, mekanîzma hilbijartinan e yekser e. Di vê rojê de ji saet 9 heya 12 wê hilbijartin li ser asta 11 parêzgehên Sûriyê li dar kevin, 49 bazinên hilbijartinê ne. Di van 49 bazinên hilbijartinê de wê li wê dekê endamên desteyên hilbijêr ê ku hatin destnîşankirin di dema çûyî de wê berbijêrê xwe wê deng dengê xwe bidin wan berbijêrê ku xwe pêşkêş kirine ê ku dengê bilind bînin gorî hejmara meqedê her navçeyekê her bazinek hilbijartinê wê dengê ê ku dengê bilind be wê ew bigihên vê encûmana gel yanî li ser asta 49 bazina 121 endamê encûmana gel wê bê yanî bi hilbijartinê wê çê bibe. 121. Bazinên hilbijartinê. Belê. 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 19 kursî dê bimînin vala ev ji bo parêzgehên Swêda û Hesekê û Reqayê mane? Li parêzgehê wek te got te behs kir Swêda û Hesekê û Reqa ew paşxistina vê darxistina hilbijartinê heta ew rewş guncaw bibe li wê deverê hanê û ew meqedê wan parlementeyê gorî hejmara ku hatî destnîşankirin gorî statîstîka 2011 wê vala bibîne. Ew wek rêdaneke heta înfiracek siyasî çêbibe heya ev diyalogê ku hene bigihên serî û ew serweriya dewleta Sûrî li ser hemû axa welatê Sûriyê temam bibe. Biryarek me din hebû em wek li navçeya Serêkaniyê li yani wek bi hilbijar wek bazina hilbijartinê li navçeya Serêkaniyê ser asta parêzgeha Hesekê ji ber ku di bin kontrola hikûmeta Sûrî de li wê dekê meqedek heye li wê dekê komîta şaxî hat destnîşankirin ama ew karê han berdewam dike li Til Abyadê li Girê Spî û li Medanê û li wê dekê jî du bazinên hilbijartinê hene. Wê vana jî bi hev re di derdorê 23yê vê mehê wê ew hilbijartin wan devera li dar keve. Li serê kaniyê meqedeke diriya hilbijartinê di hundirê desteyên hilbijêr de. Di Til Abyad Girê Spî de du meqede hene, li Medanê sê meqede hene, li wê dekê dibîne ser asta parêzgeha Reqa meqedek li Sewra dibîne, Tabga dibîne û 9 meqed ser asta parêzgeha Hesekê dibîne, sê bazinên hilbijartinê ne. Wek bazina hilbijartina Hesekê sê endam wê jê derkevin, bazina hilbijartina Qamişlo wê çar endam jê derkevin, bazina hilbijartina Dêrikê Elmalikiyê wê du endam jê derkevin û Siwêda wê sê endam derkevin ji ber ku sê bazinên hilbijartinê ne, yek jê Selxedê, yek jê Şehbayê û yek jê Swêda navend. Kak Mihemed, ji bo serê Kaniyê û Girê Spî wisa biryar bû ku ew jî li gel hilbijartinên îro bihata kirin. Çima ew hatiye li paş xistin? Yani ev deverê hanê bin kontrola hikûmetê de ye û ji bo deverê din yanî temamiya van navçeyan yanî ew diyalog hen û tev dizanin yanî ev parêzgeha Hesekê û Reqa û hinek ji parêzgeha Dêrê girêdayî rêkeftina dehê Adarê ye. Heya anka ew yanî. Hewl tên dan ku ew bi diyalogê bi awakî aşitiyane Yanî yê Serêkaniyê jî wê li bende wê li bende vê diyalogê be heta ku hilbijartin li tev parêzgeha û Hesekê û Reqayê birêve biçin? Yanî li Serêkaniyê wê ji ber ku di bin kontrola hikûmeta Sûrî de ye ew întegre dibin ew saziyê ku hene tevlî hikûmeta Sûriyê bûne di wê dekê de meqedek heye û meqeda di dua ji wê wê bê dest yanî destnîşankirin ew ya wê ji bo dirbêtiyê bin pêşerojê de ser para serokê Sûriyê. Ez bêjim pirsa min bi zelalî negihişte. Yanî ew kursî, ew kursiya îro ya Serêkaniyê dê bê destnîşankirin yan ew jî hatiye li paş xistin? Li wan navçeyên di bin destê Yanî li Serêkaniyê wê desteya hilbijêr çêbû ji ber komîta Şafî çêbûye û anka li ser wê li ser erda Serêkaniyê di karên xwe dest pê kirine. Lîsteyê xwe yekemîn yekemîn destnîşan kirin kêmaniyê wê hebû. Me ji ber wilo me rê da van hersî bazinan ku em karibin bi awakî nûnertîk dadmendî wan desteyên hilbijêr hazir bikin, destnîşan bikin û em li gorî wê hilbijartina li dar dixînin. Yanî em navçeya Serê Kaniyê wek Dirbêsiyê jî hîna bin kontrola Qesed de ye. Ji ber wilo ew ya hîna wê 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 bê belî ye ku wê wê bê destnîşankirin ji aliyê Serok Komarê. Baş e. Tiştekî din heye, hinek rexne hene li vê proseya hilbijartinê tu dizanî yanî ne veşartî ne û bi eşkere hinek alî baykot kirine yan jî rexneyan lê digirin. Dibêjin ev desteyên hilbijêr jî her hemû bi teyîn hatine hatine damezrandin. Wê demê çima ne serokê Sûriyê hemû perleman destnîşan kiriba. Li ser vê yekê hûn çi dibêjin? Yanî em tev dizanin em di wek dewleta Sûrî em di qunaxek veguhêzir derbas dibin. Ev mekanîzma ku me destnîşan kirî wek Komîta Bilindî Hilbijartina Encûmana Gel ev yanî forma ku li gorî vê dema ku Sûriyê tê derbas em ew îmkan heye ku em pêk bînin û em wê valahiya teşrîî dagirin û em sulta teşrîî yanî hazir bikin ji ber ku em tev dizanin dewlet li ser sê otorîta tê avakirin ew otorîta a ku girêdayî teşrî'ê yanî encûmana gel ew em di vê qunaxa veguhêz de gelek yasayên awarte ya yasayên bi temamiya xwe girêdayî rejîma Be'sî helwiştiye. Ji ber wilo hewcedariya Sûrî bi encûmaneke ku şara ji bêtirî wê 70% ji kesên şareze bin, 30% ji xuyayî û rûspiyê civakê bin ku karibin û ew behra sitiya ku serokê Sûriyê û ew ya destnîşan bike li gorî prensîpa dadmendî yanî nûnertîk dadmendî û şarezayî û ew ya wê ser sera yanî ser seranserê hemê welatiyê Sûriyê tev wan parêzgehê ku li paş xistinin. Yanî em hêvî ne ku ev mekanîzma hanê gorî di ragihandina destûrî demkî de hatiye kirin. Ev yanî ev mekanîzma ku peyde bûye û ku bêtir yanî gorî vê qonaxa ku Sûrî tê derbas dibe. Em tev dizanin bê çima em çûn vê mekanîzma hanê me berê behs kiriye. Zêdî 8 milyon welatiyê hemwelatiyê Sûriyê ji dervî axa xwe ne, penaber in, koçber in. Bingeha a sicila medenî gelek problemê wê hene. Gelek em tev dizanin çend navçe hene hîna ne di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ne. Gelek hemwelatiyê Sûrî dokumentê wan î sivîl û resmî di destê wan peyde nabin. Ji ber wilo em çûn yanî hilbijartinek neyekser Ew ew di hemê ser asta hemî dewletan yanî mufewediyê hilbijartinê Tim û dayim yanî li ser dewletê dayim yanî rexn li ser tên kirin. Ev rexnê ku li me tê kirin em tên em heya ji me tê em dixwazin yanî jê fêde bikin û ev desteyên hilbijêr bi awakî neyekser nûnertiya civaka me kiriye û em heta ji me hatî bi hemû pêkhatê van civakan bi hemû pêkhatê miletê Sûriyê me rê da di van desteyên hilbijêr di gorî statîstîka 2011 me li ser asta gunda, li ser asta navçeyan, li ser asta nahiya, ser asta beldan. Me endamên desteyên hilbijêr me destnîşan kir. Yani heya ji me hat serê 20% bi kêmanî jin in, serê 3% bi kêmanî kesên seqet in, kesên ku ji ji zindana zindanê rejîma Esed de bûn ewana me me bêjim me giranî dayiye wan di hundirê van desteyên hilbijêr de. Yani armanc jê ye ku em di riya van hilbijartina bigihên du perên yani endamên encûmana gel û ew pera siya jî temam bibe dawiya meha daha de em hêvî dikin ev encûmana gelê Sûrî li yekemîn civîna xwe li dar xîne û dest pê bike pêşeroja Sûriyê di vê qonaxa veguhêz de. We dema yekemîn civîn destnîşan kiriye divê kengî be? Yani dema ku em civîna yekemîn li dar keve hîna me destnîşan nekiriye ji ber ku wek em tev dizanin yani qonaxa veguhêz hinekî rewşên wê istisnaî hene. Anka em ê li ser van 49 bazina temam bikin û dibînin 11 bazinên hilbijartinê ewana jî di rojê pêş de em em di hêvî de hewl didin ku di hundirê meha daha de em van navçeyê hanê van parêzgehê hanê jî temam bikin û dibîne pera ku girêdayî serokê Sûriyê ew ê jî endamê 70 heb endam wê Temam bikin kêmaniyên ku di hilbijartinê me di nûnertiya mesela jina de yan pêkhata de ew serokê Sûriyê wê temam bike li gorî prensîpa yanî nûnertî dadmendî çêbibe. Baş e. Ev ya jî wek bigure. Belê. Belê. Ev ya jî wek yanî prensîpeke ku ev encûmana gelî ku çêbibe bi awakî nûnertiya gelê Sûrî bike. Baş e. Yanî dibe ku dawiya heyva daha yekemîn civîn bê kirin. Çend berbijêrên Kurd hene ji koma berbijêran ku ez bawer im 1578 berbijêr in. Çend ji wan Kurd in? Yanî ez hêvîdar im ku yanî Kurd wek pêkhatek resen ji miletê Sûriyê bi awakî aktîv û bi awakî xurt nîvnerkirî bin di hundirê vê encûmana gel de. Yanî ew ê ku bigihên di riya desteyên hilbijêr de yanî em tev dizanin hebûna Kurda li kûdekê hebe wê li wê dekê yanî em li Efrînê desteyên hilbijêr ji 149 endama pêk tê zêdî du pera endamê Kurd in û diyar e yanî wê her bi aliyê ku yanî îrada vê desteyên hilbijêr Ez bawer dikim wê sê endam jê Kurd derkevin. Em hêvî dikin ku jin jî yek jê be. Li Helebê, li derdorê Helebê jî gelek Kurd di hundirê encûman desteyên hilbijêr de ne bes kêmanînin hene wek jê yanî her kesî xwe kirî berbijêr ji bo vê hilbijartinê yanî yanî hêvîdar bûn ku xwe bidin li ser dora yani kesên yanî dêvla ku 10 berbijêr bin Ew dê hêhanê xwe bikin yek di du berbijêr ku karibin dengê dengdanê wan jî vala nerin li ser asta Şamê yanî li wê dekê 149 berbijêr hene ser bazina hilbijartina Şamê 10 endam wê bigihên encûmana gel yanî zêdî 10 hemwelatiyên Kurd wê dekê xwe kirine berbijêr. Em hêvîdar in ku Di van hilbijartinê han ji van daha yanî bi kêmanî yek di do ji ji van endama Kurd bin û li ser yanî desteyên hilbijêrî din ê ku Kurd tê de hebin ew ya jî rê vekiriye û nûnertiya Kurda û pêkhat heger kêmaniyê wê hebe ew ya wê serokkomar yanî destnîşan bike. Dest xweş. Gelekî spas bo te Birêz Mihemed Welî endamê Komîta Bilind ya Hilbijartinan ya Hilbijartinên Encûmena Gel ya Sûriyê ji Idlibê tu mêvanê min bûyî. Gelekî spas bo te tu bi xêr hatî.